ENKS demeke nêzîk de wa biryare ku kongrê xwe li dar bixe. Berî ku em derbasî wê bin, ez dixwazim nirxandin, helsengandin ya dema borî karê ENKS'ê ku kirî çend salên borî de tu çawa karê wê dinirxînî? Kerem ke mamoste Bedir. Dema we xweş bû em ê vanê hêja teva Gelek spas. Bi rastî karê ENKS'ê ana li ber dewaze zanin ke ENKS wekî bê mero Hinkî dîroka wê na bi kurtayî jî hinkî xeber bide. 2011 de encûmenek ji piraniya Kurdê Sûrî çêbû, a Partiyê Kurdê Sûrî çêbû, encûmenekî gi partiyê gi ji berî şoreşa Sûrî tevahî ê herî piraniya xelkê Kurd pişta wa digirdin, awa partiya digirtin, ketin hundirê wê encûmenê de. Belê. Zanin di wê demê de partiya a PYD be ya a layingerê ê ê pkk bin li Sûriyê ew qêse xurtayiya wa jî tune bû, ew qêsî ne ew qêsî karîbûn gi karibin wek tu bê desthilatdar bin li Rojava. Di dema hezar û heya 12 13 jî rewşa a enekesênî a cemawerî pir xurt bû yanî hîna hebû hîna li ber çawa bû. Lê di vî alî de tiştek çêbû bi hev bi derketina a îdara zatî xweseriya demokrat û dest yanî dest danîna wê nî ser mesela aliyê leşkerî û aliyê siyasî û aliyê ê ewlekariyê gil Rojava çêbû û gelek ji wêna jî bi rengekî gelkî hişk bû yanî şerê partiyê enekesê hat kirin, şerê xelkê hat kirin. Gelek ji xelkê me nî Rojava koçber bûn ya koçberê Kurdistanê bûn 250,000 insan çûyî wir ya bêhtirî Tirkî bûn nêzî 350,000 Kurdê Rojava ana bêhtir jî lê heyî û bêhtir li wek reqemê nexuyan ne gelkî ne zelal in xelk dibêjin bêhtirî 600,000 insanê Kurdê Rojava ya 500 jî çûbe Ewropayê. Ev ev bûyerê han tevahî û wek dibê şerê na Sûrî nîgbû şerekî navdewletî jî hat kirin evaya tev lawaziyek xist hundirê meclisê de. Evana ji aliyê derve. Ji aliyê hundirê meclisê ve jî lawaziyê berê wê hebûn. Yani em zanin karê mecl karê partiyê ENKSê karekî berê veşartî bû berî şoreşa Sûrî û li gor li gor rewşa karê veşartî jî wana hereketa xwe dikir yani. Yanî wextê ku dibêje karê partiyekî veşartî bi, ji xwe re civînekî çêkê heşt mirova bîne, 10 mirova bîne, 20 mirova bîne wextê ku gelkî mezin bi. Ya karîbûn bigihên hev di Newrozê digiyan hev xelkê wan a. Ev aha jî partiyê ENKSê piştî 2011 û çêbûna wê na nikarîbûn li gor rewş û li gor mijar û li gor mezinbûniya a şoreşa Sûrî xwe biguherînin. Yanî partiyê me nî enekesê man li ser ji alîkî man li ser kesayetiya mirovê tê de çi serokê partiyê bi çi hinek xelkê ê ê pêşî bin yanî li ser wa ma ji aliyekî nikarîbû di warê aborî di xwe pêş ve bixe yanî di warê aboriya xwe nî bi xwe çêke. Nikarîbû hevpeymaniyan ji xwe çêke yanî hevpeymaniyê ê enekesî nîgana hene hevpeymaniyên weke me bêjin hinek ji wana ê dîrokî ne yanî wextê li gor partiyek tê de bi Herêma Kurdistanê ya hinek cê jî wek ana me bêjin ê bi Amerîkayê wana re hevpeymaniyekî a Amerîkayê ana belkî bi qesedê de gelkî xurttir ji wêna yanî yeka wek vê dostaniyek siyasî heye. Nikarîbûn wê dostaniya xwenî berê ya wê fikrê xwenî ê ser aliyê demokrat û liberal wî fikrê demokratî û liberalî nikarîbûn bixin rewşekî hevpeymanî bi Amerîkayê re ya bi Ewropayê re. Belê. Di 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 mesela a wanî a tenzîmî di hundirê de wê de min behsa kesayetiya a wek serokê partiya kir. Mixabin yanî belkî partiyek tenê heya ana di hundirê ENKSê de ew jî yanî partiya a a Yekîtî Kurdistanî yê li gor ez zanim û carekî di hundirê partî wextê her çar perçe bûn yek serokatiyek nû çêbû. Lê heya ana di ti partiyê di de însanê sereke nehatî guhertin û eva ya jî lewaziyekî mezin e nahêle Yanî xortekî ciwan be, bixwaze di hundirê partiyekî di pêş keve, xortekî di warê siyasetê dixwendibe ya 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 însanî çalakvan bin di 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 muesseseyê di munezeme û navendê ê sivîl de di wa de be. Ev xortê han nikarin berê xwe bidin partiya ji ber zanin yanî hene di ji xwe mero nikar bê tune bê tune lê bi bi cemawerî nikarin têkevin hundirê wê de ji ber Rê ji war nabe bi ew jî bibin xwediyê biryarê di hundirê va perdiya diyanî. Ev lewa ev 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 mijarê han tev di hundirê ne kesê di heya ew giyandine rewşekî pir lewaz yanî ne kesê ana her. Baş e mamoste Bedir dubare vegerme cem te. Mamoste Ronî dixwazim nirxana te jî bizanibim. Berî ku berê xwe bidime mamoste Feysel bila ew bersiva rexnê we bidê nirxana ku jê re bikin. Tê çawa karê bûriyanê kesê nirxênê dema bûrî de ku çend bêjin meheke dî yan demeke nêzîk de kongre were lidarxistin. Dixwazim nirxandekê bikî. Dem baş. Silavê min ji her kesê ku me dibîsê û yan me temaşe dikê û her wiha ji mîvanên te re jî. Eger hat. Eger hat û kongreyê ene kesê hate dabestandin yan jî girêdan. Di baweriya min de ev kongir li pêş mijarine gelekî mezin û fereh. Yek ji wana Bêyî ku em têkevine şiroveya bê çawa ene kesê hate damizrandin û aliyên ku ew damizrandî kî bûn. Karê wê ez dixwazim dema borî de. Eva girîng e. Belê. Kî bûn û li ku man û ku de çûn. Belkî xwendinek carna dihate kirin te dî bi wê helwesta wê ene kesê ye fedok a destpêkê de li hember tiştê ku li hundir Sûriyê de çêdibûn. Belkî carna yanî mejiyê me re dikişande wê yekê ku projeyek hebû aliyên Kurdî bêne sînorkirin li ser nerînek helwestek li ser tiştekî. Demê ku ene kesê hate damezrandin tedî carna xelkê me ê Kurd yanî dadkete kolanan jî digo encûmana niştimanî nûnertiya me dike yanî. Ji ber sloganên wê demê û durişmeyên wê demê ku dihatine avitin, hatin guherandin. Ji ber çi? Ji ber rewşa siyasî di hundir Sûriyê de bi tevahî hate guherandin. Dema ENKS'ê hate damezrandin, Tirkî yek ji wa dewletên ku dihate naskirin, ew xwe didan naskirin ku dostê miletê Sûrî ye û herwiha li aliyê miletê Sûrî radiwestê û piştgiriya wî dike ji bo rûxandina rejîma Sûriyê. Gihîşte qonaxekê ku me dît Tirkî yek ji dewletên dagirker in ê di hundir Sûriyê de. Dema ENKS'ê hate damezrandin Efrîn beşek bû ji Rojavayê Kurdistanê, Girê Spî ne dagirker bû, serê dagirgirî bû, serê Kanî her wiha. Îro rewş hatiye guherandine. Di baweriya me de di warê siyasî de ev kongir li pêş lêvegerekê ye. Mamoste Ronî bes xwendûr te zelal bike yanî weke te da xuyakirin ene kesê jî berpirsyar e di ber dagirkirina Efrîn û Serêkanî û Girê Spî de weke te da xuyakirin? Na, min negot berpirsyar e lê min got demê ku hate avakirin ew bûyerana li ser erdê tune bûn. Îro rewş hate guherandin. Belê. Îcar mebesta min ji vê gotinê çi? Îro xwendinek nû gerek e. Gerek e ev çarçêweya siyasî. Ez ê bême, ez ê bême ser. Dixwazim bes we her du gotinan temam bikim. Dibê lêvegerekê çê bike da zanibê berê wê bi ku de ye. Baş, em ê bên li ser çi tê xwestin di kongir de, mijara me we. Mamoste Feysel, berê xwe bidime cem te, ez dixwazim te weke bersiv hem ji alî xwe ve. Mamoste Bedir, Amaje bi çend xaleke kir di karê borî de yanê kesên nerxand got ku nikarîbû li gel pêşveçûnan wan dijin xwe biguncenê, nikarîbû hevkêşên siyasî xwe li wer xwe li gel wan biguncenê, ti hevpeymaniyên bi qewet dirust nekirin li ser asta tenzîmî rêxistinî ene kesa hewreke xwe ma rê neda xûnan wan bêjin xorta, ciwanan, akademînasan ro. Çalakvanên Kurd ku tevlî rêzên bin û bi karê xwe yê fiilî re bin. Mamoste Ronî jî li gorî ku nirxandina kirî bi ji helwestê ene kesem bijin xecûl yanî ne bi wê qewetbûna gelek in. Ew şiaratên ku destpêkê ene kese behs dikirin piço piço xwe ser de alîkê êdî nayêne bicikirin ji ber guhartin di rewşê de bi giştî çêbûye. Kerem ke mamoste Fêsal. Her du mêvanê delal Kak Bedir, Kak Ronî hûn bi xêr hatin. Bi xêr hatî Kak Zinar. Ez kêfxweş im ez di vê semînarê de em bi hevdu re karibin gotûbêj bikin û her du bireder jî bi rastî ji wan kesê ku cihê rêzgirtinê ne û em karin tiştê heyî bi hevdu re bi gelek wek heyî yanî ne hema wek xwestin. Li pêşiya wê ez dixwazim ez bibêjim yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî hat gotinê ji devê Kak Bedir hek Mulo fêm kiribê yanî qisûrê efû bikin eger fêm em cebra em ê selihê bin. Belê. Yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêkê wek beşek ji muarada bû. Û biryara kongrê ku li 2011 gotin ême cihê me di nav muarada de ye û em bi rejîm re jî nedin nav sê nile muarada tima. Û ser wî esasî tevlî îtîlafê bû têkilî jî bi dewletê derve re kirin. Ewa no wela nikarîbû telaqiyê bike bi Amerîkana û yan jî bi Ewropiya re bi programa xwe, lîberaliyeta xwe, demokratiyeta xwe. Ez dibêjim hinekî yanî serseknandinek ji wê re divê hinekî ji ber ku danûstandinê me yî bi Amerîkana re bi dan wextê em derbasî nav îtîlafê bûn. Civata ewliya tesîsî li Dewha 2012 û heta em tevlî bûn yanî Robert Ford ê nûnerê Amerîka ê ku hingî dît ino çênabê em li halê xwe bin illa divê em Nav muaredeyê de bin û hingî jî du wextî de taybet nav îtîlafê de û hingî jî nerînek hebû bi nisbet Amerîkana û hevbendê wê ino yanî li ser peye de rayek û nerînek dî hebû hûn zanin çi bû heta qebûl nebû du wextî de em piştî destaya bilind em derbasî nav îtîlafê bin navê destaya bilind ewa got no wela me nikarîbû em tevlî wa bin Amerîkan û Hevbendê wan e. Tam lê bi hinek tiştê ku li ser erdê re kirin heta 2015 ratnî ê ku niha sefîrê Amerîka li cihkî dîtirê ma ew dît li Stenbolê bi hevdîtinek fermî. Yanî bi zelalî em pev re iştexilîn ser leşkerê roj em iştexilîn ser gelek tişta hingî jî meselê meselê Kobanê û merhela piştî Kobanê û dewra leşkerê roj ez naxwazim gelkî dirêj bikim va çîroka Pixamber got, Ez dixwazim bibêjim di wî wextî de yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî di riya Îtîlafê re têkilî yanî wek li bi serê xwe wek bi Îtîlafê, bi Amerîkana re, bi Rûsa re, bi Ewropiya timamî re wek beşek opozisyonê û wek pêxweşiyek jî bo a cîhata jî hebû ku karîbû bike. Lê tetewuratê ku çêbûn, ez ê bêm ser wê jî bisekinim. Piştî 2014 bi taybet û meseleyê Kobanê û piştî meseleyê Kobanê wana tişt nû hatin meydanê. Mesela xorta ez ji Kak Bedir re dibêjim yanî ji xwe rê vekiriye ji wa re ji partiya re jî ez ne berevaniyê di ber wa de dikim. Encûmena Niştîmanî Kurdî kongreyê yekemîn ê di duwa ê sisiya Şerefek ez nav de bûm û ê taban ê di dua wê siya ê yek jî ez wilo wek dibêjê me çavdêrî dikir û min dişopand. Yanî nisbe xorte nehatiye kêmkirin 15%. Yanî hingî jî û niha jî yanî kongrê siya yanî belkî hinekî mufareqek bî yanî ofîsek me çêkiriya xorta ino xas bi xorta bî wextê Bû ku ka kî wê xwe yanî hilbijêrê ji bo mesela vê ofîsê yek xortî jî destê xwe nehilda. Ez vêna bi eman dibêjim. Lê ew tevgerê ku tevlî encûmenê bûn heta îro jî di nav de ne. Tevgera welew parçebûn di wa de çêbûn. Tevgera ciwana, Îtîhad Tensîqiyat, gelek hebûn ez naxwazim bibêjim. Heta kongrê siya ê ku wextê me li dar xist 32 rêxistin tensîqiyat heta hingî jî ez serê heta hinek ji wana hingî gola mane yek dido. Îro jî tu li wan bipirsê cihê mixabiniyê gelek ji wana ne li vê dirê ne. Mesela xorta îro jî rolek em didin xorta û hazirî wa kak Zinar got jî em ê carek dî lê vegerin. Ez ê di wî wextî de jî îro jî nerîna me ji bo xorta çi ye û em çawa herîs in Wek encûmen, wek partî jî gorolek ji xorta re hebe. Meseleyê zirfê siyasî ez jî raya xwe tevlî raya kak Ronî dikim. Destpêka 2011 di Sûriya de tiştek bû. Şoreşa Sûrî û helwesta navdewletî wextê ku îtîlaf hat diyarkirin, tê bîra min di hidûdê 103 dewletî ê ku têkilî û peywendî û ê ku dîtin Ev wê bibê weke dibêjîn meşrûîye û şer'îye heta hat terehkirin kursiyê Sûriya di Cama Ereba de. Zirfekî siyasî hatiye hingî jî rast e yanî ev heremên kurdî timam neçûbûn û neketibûn destê Tirka de lê amilek dî jî hebû yanî ew levkirinê. Me kirin ji bo yek helwestek Kurdî bi çavdêriya Serok Mesûd ji 2012 heta ku em gihan yanî rêkeftina Dihokê 2014 û destpêka 2015 ku lazim bû em bi hevdû re bi yek dengî bi navê miletê Kurd bi xelkê re biştexilin. Aliyê dîtirê mesarekî dî û tiştekî dî girt û dest pê kir çawa bi silahê xwe bi bi çekdariya xwe rê li pêşiya encûmenê bigire. Vê meseleyê baş zanibin gelê hevala yanî encûmen zirfê ji 2015 û vir de em îro piştî heft sala heft sal ser kongir re derbas bûne kak Zinar gerek hûn îşaret bikin me nikarîbû em bikin ne bi rehetî me nikarîbû yanî hema wilo ji xwe ve hatibû bala me got em kongir li dar nexin. Ev zirfê siyasî îro jî pêwîstiyek heye em lê vegerin tiştê hingî û niha ne wek hevdû ye. Heta meselê rêxistinî jî ew encûmena ku berê hinek partî tê de bûn, hinek jê derketin, partiyên ji yanî parçe bûn ne hema wilo ji feraxê wek ku hinek dibêjin eşq eşqî kursîtî na yanî belkî gelek carî parçebûn çêbûne di nav partiyê kurdî de esbab in li vir li dere ha bes wek vê hala ku niha istiqbab çêbûye di navêna encûmena niştîmanî kurdî û ya ku talî nav dike partiyê peyeneke siyasî behte. Em hêvî dikin yanî ev kongrê ku niha ê çarayê ku lazim bû mamoste hê berî pênc sal yanî berî pênc sal e berê berê niha jî em baş muraceekê bikin û em wa zirûfê heyî jî li ser bisekin.